Sê siwar. Sê kes tevleşî hizirê min bûn. Evîn şermnak e, kor e, nehêniyan dubare dike. Sê siwarên bê nav wek sê tiliyên ji lepekî hatine birîn. Sê balindeyên bê hêlîn çarenûsa xwe dinivîsînin li ser eniya min. Li zemawenda valahiyê govendê girê didin. Were, were em wateyan ji zîndana gewrî derxin. Bêdengî tewan e. Jehr ji tiblên wan tên wek serê koremarekî. Mîna berxekî. Sê rojî çito dikarî lêvekê bi nazdarî bimijî û barîna peyvan ji gova dil berdî. Dema bê cil û berg bûn, nişteciyên daristanê bûn, rût û tazî bûn wekî parçêmkan. Şerma mezin ew e tu kavlê min bixwî bi nermî. Dema rehnên zeviya ke mayînkirî bê yan ciyê fedeyî bê yan ramûsan qedexeya herî mezin bê, wê şerm gerasekî kurt bê. Axek bi tîrêjên rojê tê nivîsandin. Axek bi tîrêjên rojê tê nivîsandin, sîngekî tazî bo yekî din dibê yek. Kufr e ku xwê ji çavên xwe bibarînî. Kufr e ku av ji laşê te bê der û tu gawirî. Erê, tu gawirî her wiha kiryarên beran bi mîhê re ew jî kufr e. Li çavên gewadiyê dinêrin. Nêrîna ehrîman me dike zikê axê. Peyv bi zorê ji devê sawêran pêşî tên. Peyv bi zorê ji devê siwarê pêşî tên wekî zarokek ji malçûkê bidizê. Siwarê duwemîn Hîbata ye. Çîroka hêcîr û mewûjên xwe li jêr rokê rê dixe. Bi tîbûna dêlegurekê digirî û dizûrê. Bi çi rengî wê xemin serê guliyên xwe wergerînê nizanim. Siwarê Sisyan nenas bû. Carna jê re digotin Xwedêda û carna Xwedî Siya Kin û Xwedanê Xwêdana Pir. Li ser totikan rûniştibû, berro dixwarin. Bê çeng e ev çîroka min. Mişt xwîn. Hîbatê destê strana birîndar bi xwe ya çavên xwe nûjdar dikir. Di ciwaniya wê de. Pêlên asîman bi dildarî de wekî mêrdewanekê derdiçûn û dilerizîn. Çiyan dixê bin çengên xwe û difirê. Neşê ji sawêr û hizirên xwe şîre vebê, na neşê ji sawêr û hizirên xwe şîre vebê, siwarê simbêlreş axaftin û pendên spî pêşkêş dike. Welî Xweda, welî Xweda. Carna jê re digotin afirandkar û carna Xwedê yan Yezdanê mezin, bavê agir û ba yan dayika ax û avê. Digot, Parsa evînê nekin ta parsekiya gulan hûn bikin. Destê xwe bişon bi ba û rojê û êvara çarşemê li ser gora Evdalê Dewrêş rûnin, diranan hilkişînin ji çenga axê, cihê birînê dax bikin. Bi hostatî dax bikin. Li tenişta dil agir pêxin. Bi destê dînan neqiş bikin vê serpêhatî. Erê bi destê dînan neqiş bikin vê serpêhatî. Her roj wateyek di jiyanê de dizê. Carna tu û carna ez. Siwarê bi navê Xwedê da xewnên tal di nav diranên xwe de diçûn mîna goştekî xaf û postê bapîran û postê bapîran tîmar dikir. Her di mirinê de dibêjin ez û di jiyanê de li wî diliqumin. Ez evdal im. Wax! Ez evdal im her rojê di gora xwe de parsa Edûlê dikim. Lê dibêjin xwîna kirîfan li hev nayê. Ev çi bendeke xav e? Lê dibêjin xwîna kirîfan li hev nayê, ev çi bendeke xav e? Xwîn, xwîn e. Sor e, sor e, ne şîn e. Xwîn her xwîn e. Çend temenan bifiroşim. Çend temenan bifiroşim. Lê bazar nîne. Xwedawend nîçêra çend stêran dike ji asîman, ji ber guliyên Edûlê her rojê nifrîn wekî gurzekî li Xwedê da dixin bi tundî û tûjî û lê dibarin. Pelek ji dara jiyanê tê xwar û dimrê. Newqa pirsê wî li ser riman radikeve û di xwîna xwe de dinivê. Wekî reşik yan helametê li nav zeviya gulbirojan çik disekinê. Çik disekinê. Çûkan pê ditirsînin. Pirsên şîr li ser agir diqetin. Pirsên şîr li ser agir diqetin. Kî berevaniyê li Edûlê bike? Wey Xweda, kî berevaniyê li Edûlê bike? Û peyvên sêwî bi bav û dê bike ta kofiyên reş girê nedin û lorîkên baskokirî nerêsin ta zikê nifrînan têr bibe. Bi. Her xeberên pîs û kirêt re têxin, têxin kevir kaniyê xwe û li bakin û bavêjin seg kurê segan, bapîrê te di dayika xwe gaw. Kurê mankerê. Hîzê xwêrî gewadê gewad. Ji ber ku di rivê de bû. Ji ber riv ne rewa bû ev cinû û sixîf dihatin gotin. Hîbatê çend ramûsan li ser nivînê rêxistin. Ramûsanên kin, dirêj, sor, şîn, tel û şîrîn riveke ne rewa. Na na riveke ne rewa bû. Aya tu li ber kujerê xwe geriyay, yan dikeniyay, yan te ji destê sibê lav maç kirin? Siwarê nenas dirû dile nava xwe gerê dida. Meyve dixwar li ser mêza dîrokê. Nûşûcan bê. Vexwe û bi dizî çend ramûsanên şîrîn ji ser nivîna hîbata rakirin û xistin paşûla xwe. Şevê xwe xist derpeyekî teng. Westiya ji bêdadî dimirî lê desthilat. Dimirî lê desthilat. Bê derî û bê pencere ma ev jiyan. Dil ket wekî gewherekî biha ji berîkê. Di rewanê dar û ba û agir da dijî. Dixwazim bîranînên te daqultînim. Dixwazim birîanînên te daqultbînim wekî birçakî ji nêza mirî bîr û evîn di bin peyala Xwedê da de diciviyan. Bîr û evîn di bin peyala Xwedê da de diciviyan. Salên pîr, rojên tolaz, malavlaya şikestî li ber dergeh wekî pariyakî bi jehr bû. Wekî pariyakî bi jehr bû. Mijekî lewaz xwe davê, mijekî lewaz xwe davê ser her sê siwaran. Mijekî lewaz xwe davêje ser her sê siwaran, lêvên xwe diguhartin bi peyalan re û Xwedawend ewaya jî serxweş bû. Û Xwedawendê gewre û mezin ew jî serxweş bû. Dil avêt û vereşiya. Bombake teqîner ez rakirim ta rewa rewa segan ew jî şiyar dibû û bilind dihat, li ser lingekî bi rêva dihat. Pêçiyên xwe kes nexin malçûka peyvan. Pêçiyên xwe kes nexin malçûka peyvan û bênamûsiyê rave nekin. Tenê sîngê xwe Tenê gîsnê xwe berdin zeviya hizran, cotkariyê lê bikin. Berê salê hat. Werin ser bênderan. Wek mêrekî pirnêr tuxmê xwe bavêjin ser rihnên axê. Wek mêrekî pirnêr tuxmê xwe bavêjin ser rihnê axê. Qelender ji mila aso. Pars. sawateyên sor dike. Qelender ji mila aso parsa wateyên sor dike. Yan romaneke hewgarî bûma lêvên te kedera min bixwenda. Ji Edûl û Dewrêşan yan Ferhad û Şîrînan me civan bidiziya. Me eşq û dildarî rakira. Yan şahî ji devê şêrejinekê min bixwara. Hestên xwe wekî teşiyakê dirêsin û hûn jî hestên xwe wek taşteyekê li ser sifra bêdengiyê rêk û pêk rêxin. Bi dizî destên yara xwe bigirin. Û di vê helbestê de bimeşin. Ji demhûrên dawî re qelûnekê ji her sê siwaran re pêxin. Ji tîpên ku zotî bi hezeke mezin ti fişengan bernedin naveroka min. Ku ne pexşan e û ne helbest e, tenê girî ye û hûs tenê girî ye û hêsrên dûriyê ne. Ti carî berikan ji tifinga xwe bernedin naveroka min. Ku ne pexşan e, ne helbest e, tenê girî ye û hêsrên ji dûriyê ne. Li ser çaterêya di diliyê re newestin, ziman ne dar e ku bisotînin û ramûsan ne nan in, ji xwe helbestvan derewîn in. Ziman ne dar in ku bisotînin û ramûsan ne nan in, ji xwe helbestvan derewîn in, we dixapînin. Wiha Rîpatê got û min ji devê wê wergirt. Siwarê nenas Siwarê nenas Xwedê da ji bêhna wê perî cigaraka xwe dipêça. Di nav heriya bendewarî de vedigevizî, keser ji nav tiliyên xwe dikişandin û dûkê berdida. Ey fereşte, di nav xêzên lepên te de çare radikevin. Bêhn, rûdêm, gewde, peyker dibin nasname li gel derya keser. Ne hiş û ne bîr. Ne hiş û ne bîr çend helbesta li ber lingê xwedawan serjêkî helbestek û sê siwar. Şah siwara jin teşiya çîrokê dilêzê. Çarmêrkî rûdinê meyê vedixwê vê ra pariyên xemên xwe dixwê. Di cengê li gel siya xwe. Silavê didê biharê, baranê hembêz dikê. Ji xwe baweşa dawî ye û kîvroşkekî ji nîçira xwedawan dibirêjê. Dem dibûrê yek ji nav wan tiblên Xwedê yek bi yek maç dike. Bi strana xwe dest û lingên wî dişo. Perestarê. Vemanê li paş rondik û şevê û demê vedişêrê û çîroka evînê. Tolika Xwedê kesk dibe. Wax bihar tê û tolika Xwedê kesk dibe. Îsotê tûj, goştê nîçêrê, dîwarê xwîna qurbaniyan dirûxê, sê siwar damê dilîzin. Sê siwar damê dilîzin. Bixwe ez dam. Ez yarîzanê sîberê û hetayê me lê ti kî? Çîrokan dibêjin. Ristin Cizîrî û Nalî Xwedêda digotin û Şahjin digiriya û Şahjin digiriya. Li perava çiyan ke'ên gozel jî dixwendin. Pendê Zaredeşt ji tiliyên wan têne xar, li paş keviya gernasiyê berxikên Xwedê ser bir dikirin. Loma Xwedê bi destê xewna xwe girt û dîlan pê re kir. Ji hêlîna nivîsê çûk difirin. Ezman dixin bin çengê xwe li baş der li paş derkîna başûr bareş radiwestê kerasê şermê hildidê jor peymana mestbûnê sê siwar mor dikin peymana mestbûnê sê siwar mor dikin û pençê xwe Yek, di, sê di xîmavê de dikin û lê dixin û kenekî tûj ji rûbarekî dûr têt. Kenekî tûj ji rûbarekî dûr têt. Vê re sê peyv çi dibêt bila bibêt. Siya siwaran bilind dibe, dilerizê xwe dipêçe û koç dike. Qey çiya, qey çiya ew jî dişkin? Ma qey ku memikê jinekê di peyale bin, wê çi bibe? Yan kûna wê guldan be? Lê bêhna me yî çi ye? Dengê ku ji dûr ve tê. Lê bêhna me yî çi ye? Yan pêçiyên wê mûmdan bin? Li ber ronahiya wê helbesta min e kelo bixwîne. Sîwana hêvî wek. Dolemakê. Bi evîneke mezin yan çeqokêşekî li serê kolanê, Ey gemjo kurê gemjoyan, wek sêveke pînc tu li ser dara spîndarê çi digerî? Çi dibe ku ez wekî qaçaxçiyakî xewnên şîrîn xewnên şîrîn derbas kim ji sînorê welatekî bo yê din? Dana û hekîm kî ye? Dipirsim dana û hekîm kî ye? Kurê kêlîkek bêjî ye. Nebêje ez hatim dagirtin bi êşê. Nebêje ez hatim dagirtin bi êşê, êş demestir e, tenê me dixwast tîrê li sînga demê xin wek arode û barûtan yan zibiqên li serî kolanan birînekê kedî bikin. Xumalîno rê li kambaxiyê bigirin, carna qehpe û carna fereşte. Kî kebanî ye û kî kedbext e? Kî kebanî ye û kî kedbext e? Ka tu, ka ez. Demeke berbat bû. Tijî cendirme û polîs bûn. Meştî qerbalix bû. Şev bi tirs bû. Wekî keçikeke 14 salî nigên xwe digivaştin ser hev. Yan teng bû wekî nav rehmên wê tenê Bozan Ehme û Kawîs Axa gewriya xwe ji bîr kirin û piştgiriya şevê kirin ta bi tenê nemînin. Kî avis dibû, kî diza, kêşî dikir, kî dibû efser, kî dibû cengawer û kî berbûkê elendê bû û zavayê tîrêjên rojê bû. Heme hişk ma û zave nehat. Kê birînên kevin diguvaştin, bavê min çima berha min da, dayika min çima pişta xwe da min? Min jî wekî qantirekî hefsarê xwe xiste destê qederê û li pê çûm. Hestiyê xewna me dikujin. Hestiyê xewna me dikujin wekî segekî birçî li bin çengên te bêdengî hebû. Gopalekî şikestî di destê rêya me de bû. Qet nediçû. Çawa sînoran biparêzî? Çawa sînoran biparêzî? Çi şeytanî tife devê min kir? Ta sawêran ji bîr bikim. Çi şeytanî tife devê min kir ta sawêran ji bîr bikim û siwaran li keviya çiyê bihêlim û dev di birînê xwe kim. Çep, rast, me hevokên laşên hev xwendin. Çep, rast, me hevokên laşên hev xwendin. Peyvan, peyvan nedar in. Ev peyvana nedar in ku tu bavêjî pifikê yan argûn. Tolazî min dorpêç dike. Tolazî min dorpêç dike. Destê te diyê stranê de xwêdan dida. Ma ma wate goşt e ku em ti bistikê rakin û bibirêjin, divê ti ti peyala min bî yan devê min peyala lêvên te be, rûyê me disincirya. Agir û mey, baran ez im, hembêz tu yî. Agir sîbera me ya mayî dipêçê, me hiş vegerandin bajarên ku me riya xwe pê xistî û meydankê xeyam me da ser lêva dîdariya xwe. Li başa dawî porê te yî kurt destê min jê şerm dikir. Te pesnên dayika xwe û romana nivîskarekî ercentînî dida û ez hîn dîlên wan siwaran bûm. Çawa ristên bervaja rast û bi astar bikim. Navika min û ya te dibûn yek. Wê demê Xwedê da devê xwe ji yê hîpata dialikî. Sketcha. Du kesên hev hembêz dikin deşanî min kir. Ava laş bar dike. Ji kûçikan lêborînê dixwazim. Ma kê gopalê xwe li ber rûyê Nervînê nehejandiye? Lê kê ji guhanê keran şîr vexwariye? Sê siwar bûm û ez. Sê siwar bûm û ez. Ew bûne leylan, ez bûme bêbirk. Tenê ev helbesta ji berîka dil.